Ku şandên her yek ji Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê û Bizava Goran û Yekgirtûya Îslamî û Komela Îslamî di niha de gihane cihê civînan li hola Seed Abdullah li bajêrê Hewlêrê ji bo ku civîna pênc alî di navbera her pênc aliyên siyasî dest pê bike belê ev her yek ji Celal Cewher ji Bizava Goran û Mihemed Hekîm ji Komela Îslamî û herwiha Roj Nûrî Şawêz û herwiha Mehmûd Mihemed ji Parta Demokrata Kurdistanê ber bi hola civînê ve çûn. Wekû di wêneyan de tê dîtin aliyên siyasî di niha de ber bi hola civînan ve diçin her yek ji her çar aliyên din jî bi du pêşniyaran îro Dê wê civînê de amade bin wan her du pêşniyaran radestî partî bikin. Ev jî Qubat Talabanî ji Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê ber bi hola civînan ve diçe. Belê şanda Yekîtiyê jî ku ji Se'dî Ehmed Pîre û her wiha Qubat Talabanî ku heta niha di wêneyan de me dîtine di beşdariya civînê bikin her yek ji Ferîd Eseser jî di nava wê şandê de cih girtiye. Belê di wekû wêneyan de tê dîtin ev hola Seed Abdullah el Bajêrê Hewlêrê ku li vê derê çend civînek di navbera aliyên siyasiyên Herêma Kurdistanê hatine encamdan. Herweha Di vê civînê ku ev civîna heştem e di navbera aliyên siyasî de tê encamdan, her yek ji Bizava Goran û Yeketiya Niştîmanî û herwiha Yekgirtûya Îslamî û Komela Îslamî piştî ku li bajêrê Silêmaniyê du civîn encam dan, bi du pêşniyaran îro tevlî wê civînê dibin. Herwiha Dê wan du pêşniyaran radestî Parta Demokrata Kurdistanê bikin ji bo ku biryarê li ser bidin. Do jî Mekteba Siyasî ya Parta Demokrata Kurdistanê li ser wan pêşniyaran civînek li dar xistibû. Belê. Dergehê hola civînan hat girtin. Ez bawerim hêdî hêdî amadekarî tên kirin ji bo ku civîn bê destpêkirin di niha de rojnamevan û her wiha kamîreyên kanalên.